Hêzên asayîşa peyadê berdewamin bi girtina ciwanan ji bo leşkeriyana çar li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Gorêgirên xwe li ser piraniyareyên sereke datînin û ciwanan ji bo vê yekê digirin. Li gorî nûçeka malpera Rojava News, ku hêzên Partiya Yekîtiya Demokratîk peyadê duhe bi hilmeteke girtina ciwanan li ser riya navdewletiya di navbera Qamişlo Til Koçer her wiha li bajarokê Çilağe û gundewarên wê de rabûbûn û nêzîkî 200 ciwanî ji bo leşkeriyana çar girtine. Yekê ji girtiyan xwendevanê zanîngeha Sûriyê bû û ji ber vê yekê hatiye berdan ji malpera navborî re ragihand bû ku hêzên asayîşa peyadê ciwan li ser rêgirên xwe yên nêzîkî gundê Girêfatê û Tilmişhan û rêgirên bajarokê Çilağe girtine û ew birine bajarokê Til Koçer. Li bajarê Serêkaniyê jî hêzên Partiya Peyadê 25 ciwan ji bo vê yekê girtin. Malpera Yekîtî Mîdya ragihand ku hêzên Partiya Navborî Şevaborî demjimêr heştê şevê bi ser kafeteryayên internetê yên li bajarê Serêkaniyê de girtine. Her wiha gelekê rêgir li ser rêyên sereke yên wî bajarî danîne û 25 ciwan ji bo leşkeriyana çar girtine. Malpera navhatî da zanîn ku piştî girtina asayîşa peyadê ji ciwanan re malbatên girtiyan li pêşiya navenda asayîşa peyadê li bajêr kom bûn û nerazîbûna xwe dan xuyakirin. Li hêzên asayîşa navborî ji wan re gotin ew ji bo leşkeriyê hatine girtin. Wê malperê her wiha da zanîn ku hêzên asayîşa peyadê li bajarê Serêkaniyê Kurd û Ereban ji bo leşkeriyê digire. Lê ciwanên Ereb ji zîndanên wan biriya hevserokê kantona ku peyadê û hevalbendên wê ragihandine Hemêdî Deham El-Hadî re tên berdan û pişt re tevlî hêza xwe ya bi navê Sanadî dike. Di van her du mehê nedawiyê de û ji ber fişara hêzên çekdariyên bi ser Partiya Peyadê ve êdî ciwanên Kurd nikarin ji malên xwe derkevin. Ku Partiya Navborî li her rêyeke sereke rêgirên xwe ji bo girtina ciwanan danîne.